Felaketeke din li Komara Îslamî, li Îsfahanê teqînek pêk hat. Îro danê sibê 29 ê Gulanê, teqînek di depoya kompaniya Avanar Parsiyan a kargeha çêkirina firokeyên bê firokevan li bajarê Îsfehanê de pêk hat û di encamê de du kes mirin û du kes jî birîndar bûn. Şirketa ku roja Sêşemê li Îsfehanê teqiya, di bin çavdêriya Encumena Ewlekariya Komara Îslamî de kar dike. Şirketa pîşesaziya kîmyavî ya Avanar Parsiyan li ser malpera xwe ragihand ku ew di warê berhemanîna fîşek û barûtê de kar dike û di bin çavdêriya Encumena Asayişa Niştimanî de ye. Berê jî di meha Hezîrana sala 1401 an de teqînek li kargeha Nargostar Sepahan a Şahînşehra Îsfehanê rû da. Di heman demê de rojnameya Guardian ragihand ku şirketa pîşesaziya firokevaniyê ya Komara Îslamî ya Îranê ku cureyên curbecur firokeyên bê firokevan berhem tîne, li wê kompleksê de cih digire. Rojnameya Guardian di sala 1400 an de teqîna li kompleksa pîşesaziya Nargostar Sepahan li link bi sedema mijarên ku Benjamin Netanyahu li dijî Komara Îslamî ya Îranê anîbû ziman.